Ev hêviya wan kesan e, ew kesên ku tawan li we hatiye kirin, sitem, zulm li wan hatiye kirin, ku dixwazin ew kesê ku tawan kirî yan bikuje yan ew kesê ku dest di vê sitemê de hebûye li her ku derê hebîtin, skalayê li ser wan tomar bikin û îtir li pêş çavê wan bê dadgehîkirin, bigehe wî heqê ku ew zulma li hember wan hatiye kirin. Derbarê van cûrên keysan ku li Ewropayê roj bi rojê zêde dibin, ew kesên ku xirabkariyê dikin, dijî mirovayetiyê şer dikin, di şer de beşdarî heye, ti xwe derbasî welatên Ewropayê dikin, xwe vedişêrin ji bo vê çendê ku jiyaneka nû dest pê bikin û lapera wan bê girtin. Lê dadgeh ji wana venabe, wana desteser dike. Derbarê vê keysê Min mêvanekê birêz Enwer El Bonî, Serokê Navenda Sûrî ji bo Vekolînên Siyasî li Berlînê dê di gel me de bîtin. Mamosta êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em bizanîn ev cûre keyse yan ew kesên ku tawanbar in bi şer û dijî mirovayetiyê li Ewropayê di zêdebûnê de ne? Silav li we û li bînerên Kurdistan 24 ên birêz. Hejmareke zêde ya rêxistiyên Sûrî Kar ji bo wê yekê dikin ku wan tawanbaran wa tometbaran vebînin, ew ên ku ji destê yasayê reviyayne û tometbar in di tawanên li Sûriyeyê hatine encamdan, hejmarek ji wan li Fransayê hene û hejmareke din jî li welatên din hene û Ew wek em dizanin hejmarek ji wan alîgirên Beşar Esed û rijêma Sûriyê ne û tevî ku hejmareke din ya tawanbaran hene û di nava koçberiyê de di nava şepêla koçberiyê de berê xwe dane welatên Ewropayê. Û li dadgehê navên wan hene û aliyên havildar dizanin ka ew li ku derê ne û li pey wan digerin û vedibînin û êdî navên wan zanyariyên wan digihin destê dadgehê û Hin belge û dokument jî li ber destê wan hene ku belê ew ê yekê serrast dike ku ew hejmara navên wan li cem wan hene û têne desteserkirin û binçavkirin, belgeyên rast in. Zor baş e Kek Enwer. Di nava Sûriyê de piştî ehdasên Sûriyeyê, bûyerên Sûriyeyê dirûst bûye di dema 13 salên raborî de ji bilî xelkê Sûriyeyê, Bi hezarehan milîşyat ji dervey Sûriyeyê derbazî nava Sûriyeyê bûyne. Yanî ew ên têne girtin yan jî ew kesên ku skala li ser tên tomarkirin tenê xelkê Sûriyeyê ne yan jî xelkên din in yên welatên din weke milîşyat, weke çekdar di nava Sûriyeyê de tevlî şer û aloziya bûyne û tawanên şer dikin. Nexêr, ew her kesekî tawanbar be û sûcbar be bi û gumana berguman be di kiryarên tawanbarî de çi çekdarî be yan neteweyî be ya xwe her ser bi her aliyekî be ew wî emrê di fermana destgîrkirdinê jê re tê derxistin û ji her di her dosyekê de destê wî hebe ku dosya wî tawankarî be û mercên tawankariyê li ser wî hatibin eşkerekirin û belgeyên temam li ber dest bin. Her kesek be û di her pileyeke neteweyî û asta civakî û yaxo olî yan jî siyasî be ew tê binçavkirin. Baş e, li gorî dîvçûna we ji bo van keysane mehkeme yan bijin dadgehên dadgehên. Her wiha me têbînî jî kir. Temam. Li gorî dîvçûna we ji bo van core keysan yanî dadgehên Ewropayê weke pîwist alîkar in? Ew alîkariya me nakin, gerek e em alîkariya wan bikin ji ber ku belge û dokumentên zêdetir ba me hene, li cem me hene û wan pêdiviya wan bi hejmareke gewahîderan hene, hejmareke belgeyan hene ku ew li ba me zêdetir têne destxistin da ku ew bikarin bigehin wan cihên ku tawankar lê ne û ta niha jî Biryara binçavkirinê ji bo hejmareke tometbaran hatîne derxistin, ew jî bi rêya wan rêxistinên ku havildar in yên Sûrî ne yên ku şarezayî li ser wan kesa hene û ew jî bi hevkariya Rêxistiya Mafên Mirovan, bi hevkariya rêxistiyên din yên li nava Sûriyê karê xwe dikin û li bakurê rojavaya Sûriyê tawan encam dane. Her wiha kar karkirin berdewam e û niha jî belge li ser 100 kesên din hatine civandin, hatine komkirin ku wan jî binçav bikin û di tawanên mirovantî de hatine. Baş e, birêz Enwer. Her wiha. Zor baş e. Birêz Enwer, hing weke Serokê Navenda Sûrî ji bo vekolînên siyasî ku kar li ser van keysane dikin, ew keysên ku tometbar in, tawanbar in bi tawanên şer, tawanên dijî mirovayetê li Elmanyayê. Yanî hewlatiyek eger tawan ji wan hatbe kirin û bizanbe ku tawanbarê wan ew kesê ku zilm li wan kiriye niha di cadeyên Ewropayê de ye. Yanî çawa dokument û belgeyan bigehîne destê navenda we? Em tu tu kesekî nakeyne armanc ya xwe yan jî aliyekî diyarîkirî û destnîşankirî em bikin armanc. Em pişta xwe bi dereceyêk pişta xwe bi Şahidhala û her wiha qurbaniyan girê didin û ger belgeyên temam li ber destê me hebin di her tawanek di her tawanekê de destê wan tawanbaran hebe ger merceyên wan vegirin em wan kesan digirin ne kesekî em ji bal xwe destnîşan bikin yan jî aliyekî destnîşan bikin ku em bikin armanca xwe û Tamam, birêz Enwer. Tu dibêje ku 100 keys velevîn li ser hatiye kirin ji bo vê yekê bidene dadgehan li Ewropayê. Temam piştî dadgehkirina van tawanbarane yanî ew di zîndanên Ewropayê de mafê xwe yan demê xwe yê zîndanê bi ser diben yan radestî Sûriya wan welatane dikin ku karê tawankariyê tê de encam daye. Nexêr, helbette ew di zîndan û girtîxaneyên Ewropayê de dibin. Em wê wan bizivirînin ji bo ku derê, ji bo Sûriyê, ji bo welatên Rojhilata Navîn, ew ên ku piştevanî li wan tawanan, li wan li wan kesan kirîne. Destê geleka di Bakurê tawanên Bakurê Sûriyê, Bakurê Rojavayê Sûriyê de û di hin deverên din yên Rojhilata Navîn de destê wan tê de heye û ew hikûmetên li wan de welatan hene wan piştevaniya wan tawanan kirine da ku ew tawan bêne encam encamdan. Lewma ew dimînin di zîndan û girtîxaneyên Ewropayê de. Birêz Enwer Elbûnî, Serokê Navenda Sûrî ji bo vekolînên siyasî li Berlîna Elmanya digel me wî gelek spas.